Tev de bi xêr hatin beşdarvanê hêja. Tabî vê bûyera ku bûye em bi tundî şermezar dikin û em di vê baweriyê de ne û di vê qenaetê de ne ku ev bûyer ne ji bo ku va însanê hana sûcin kirine gunehin kirine. Belkî tam eksina tersina em di vê qenaetê de ne tiştekî dîrokî peyveke dîrokî heye yanî ne li ser me tenê hatiye gotin li ser dîroka însaniyetê hatiye gotin mixabin. Dibê însanê rastgo ya girtî ne ya kuştî ne ya birçî ne. Em zanin ku sûcê me gotina rastiyê ye yanî. Sûcê ve hevala jî gotina rastiyê ye ne tiştekî dîtir yanî. Ji bo ku rastiyê dibêjin rastî çi ye em avê miletê kurd dixwazin yanî. Em dibêjin yanî mixabin ji wextê tê bîra me jî em dibêjin. Merev bi du xala gelkî mehzûn dibe. Yek jê ku ev Rojhilata Navîn axlebê gelê wêna gelê bawermend in, gelê misilman in û mixabin Xweda Ezewecella di dîrokê de pêxember wehî şiyandiye ji bo mafdariya însana. Ema mixabin di gel ku Xweda Ezewecella pêxember û rîsalet ji bo mafdariyê însan diya, ew însanê ku dibêjin Xwedêgiravî em bawerî bi Xweda û pêxember tênin û pêxembera tênin, tam eksina mafdariyê diqetênin, mafdariyê qedexe dikin û mafdariyê ji ortê direherin. Em di vê baweriyê de ne ku sûcê va hevala jî doza mafdariyê ne tiştekî dî yanî. Û a din jî hûn tev jî zanin mixabin Ev cumhuriyeta hana Kurd û Tirka tev de bi hev re li ser navê Îslamê çêkiriye, ava kiriye. Şehîdê Kurda ji ê Tirka bêhtir in. Eziyet û tehde û tiştê ku li Tirka hatiye, li Kurda hatiye kirin ji Kurda bêhtir hatiye kirin. Ema mixabin piştî ku cumhuriyetê cihê xwe girt, kevir temirê xwe asê kir îdî dest bi neyartiya Kurda kir yanî. Temamê Çawa dibêjin hebûna xwe li ser tinebûna Kurda dike yanî. Em gazî li temamê însanê ku bê ez însan im ji dinyayê tevî re û baxusûs jî ji însanê Tirk re hemwelatiyê ku em hevalatiyê hev in û ku di sohbetê xwe de em qurretiya dikin em dibê bin yillik qardeşiz yanî. Bira li vê biratiya hana bibine xwedî yanî biratiya însanî jî û biratiya Îslamî jî çolê de neberdin wilo bi tiştê arzan û bi darawa û bi îftîra ew nekin yanî. Xwedê Teala me teva biparêzê û sebrê bi me bidê û qewetê bi me bidê di berxwedana me de. Çimkî ez di wê baweriyê de me ez her car dibêjim yanî wehî berxwedana jiyanê ye. Jiyaneke bi rûmet e. Xweda Ezzewcela jiyaneke bi rûmet bike nesîbê me teva. Me yên di xêr û xweşiyê de mala va be.